Dibê biçûkê ji mezina li ber xwe keve, tiliya wî li keviran nakeve. Biçûkê ji mezina li ber xwe keve, tiliya wî li kevira nakeve. Mamoste Elî biçûk tim daîm terbaya a terbaye dide ji dê û bav û ji exlaq û ji ji hemû tiştî ge ew bav û dê di wan biçûk a. Wextê biçûk rêz û hurmetê bide mezina ne digirî û ne lêxistinê dixwe û ne tiliya wî jî kevra jî nakeve. Ev dibîn ser terbaya aîletê a dê û bav teban. Wek pişter got biçûk divê edeb û îhtîram hebe û û rêz û îhtîram wek dimîne edeb û exlaq dimîne ji dê û bav bi çilo bide zarokê zarok keçik be an xort be bi çi terbayê rabe wextê ja heşî û heşî guhdara zarok bê terbaye be wê sewta jî bixwe wê lêxistinê jî bixwe wê bigirî wê wê gelek serêşandina jî bike. Ji xwe re, ji xwe re derdixe û ji malê re jî derdixe. Yanî ca ew dimîne ser terbaya mezina dimîne. Wek me got divê mezin zanibe terbaya wek ana em ke Kurdê Sûrî zimanê Kurdî hetanî 100 salî zarok zarokê me jî çê bibin ez dibêjim wê zimanê Kurdî mehfûz be û em ê tim û daîm em ê pêşeroj zarokê xwe bianîm. Ana ê Tirkî miletê me yê Tirkî zimanê wana teqrîben bi jin û zarokê xwe bi Tirkî diştexilin. Zimanê Kurdî kirine zimanê zimanê gundî li cem wana pir şerm û fedî dike ji ber ne hemû tevan pirê wê pirê wan lê ê me em terbayakê zarokê xwe mezin dikin fêrî zimanê Kurdî û edeb û exlaq zarokê lazim e ew zarok edeb û exlaq nedimezina wê serî biêşê wê bigirî wê tiliya wî dike virakeve wê her meşakil jê çêbibe.